Vê sibehê bi sedan malbatên koçberên ji bajarê Helebê û kantona Efrîn û Şehbayê gihiştin kantona Reqayê. Koçber li navendên ku Rêveberiya Xweser amade kirine hatine bicihkirin. منذ يوم أمس قمنا بتجهيزات لاستقبال النازحين من حلب ومنطقة الشهباء. قامت مقاطعة الرقة وخصوصا هيئة الشؤون والكادحين في الرقة بتجهيز 10 صوانات في الملعب البلدي وتجهيز 10 مدارس لاستيعاب النازحين. Her wiha koçbera bi navê Meziyet behsa rêwîtiya xwe kir. Xorî hirû em li gundê xwe bîn, li welatê xwe bîn, qiçkê me li dûr me bîn, em li hundirê xwe di mala xwe de bîn, çêlek zivistanê em ji hundirê me em terd kirin, bi girîvşên em bi derxistin. Ma çi ji me dixwaze hevo? Erdogan ne me derxê, me li dinyê çi bike em ji pê hevalê xwe nalifin. Em pişt hevalê xwe ne. Em ji pê hevalê xwe naqetin. Li aliyekî din jî jin û şêneyên kantona Reqayê ji bo piştgiriya koçberan seferber bûne. Jinan gelek kulîn tevî nivînan pêşkêşî koçberan kirine. Şêneyan bi riya komînên taxan û mizgeftan xebatên komkirina alîkariyan ji bo koçberan dest pê kirine.